به دەستپێکە vîrusa korona ku wek pandemî li zû li hemû dinyayê belav mirov kete şokekê. Tiştekî ku em me hêvî nedikir an qet nedihate fikrê me ku tiştekî wisa karibe li ciyê me an dinyayê çêbibe. Lewra jî ev tiştekî awarte ye û tiştekî nû ye ku ji bo hemû mirovan newqa hêsan e. Bi taybetî izolasyona ku em divê li mala xwe bimînin. Ev karantînên ku dest pê kirine newqa hêsan û dijwar e ku merov karibe îzole bibe li mala xwe bibîne. Ji ber ku taybetiya me mirovan ev in ku em hewceyê pêwendiyan e. Em xwedî malbatekê ne, an xwedî heval û dostan e. Em ferbûne bi 100 salan, bi 1000 salan ku em gel hev bibînin, alîkariya hev bikin û bi hev re têkin pêwendî wek cemaat û wek her kesan grûpên taybetî jî. Lewra jî divêt meriv baş zanîbe ku ev izolasyon ne meseleke cezakirinê ye, mesela parastina şexsî û parastina malbat û parastina civakê ye. Ku ez xwe îzole bikim, ez karim jiyanekê biparêzim. Ez karim jiyana xwe û jiyanên ên der û dorê xwe biparêzim ji ber ku kes bê vîrusê nakeve, ez bê nakevim, ez nahêlim kesî din jî bê bikeve. Lewra jî ji bo alî psikolojî jî divê em xwe amade bikin. Ev demek e ku divê em sebir hebe, demek e ku em baş dizanîbin fikrê xwe de ev ne tenê ji bo me, ji bo her kesî ye. Ji bo wê jî piştgirtî û mesuliyetî berpirsyarî ji bo wê hewce ye. Û lewra jî divê alî psikolojî em di hundirê xwe de baş zelal bikin. Ev tiştekî pêdivî ye û divê em xwe amade bikin. Ji bo vê amadekirinê jî hene tişt hewce ne ku em karin mala xwe çawa rêk û pêk bikin, çawa bandorê derûnî ser me çê nebin ku em nexweş kevin, tirs tê keve dilê me, xewiya me ne baş bibe, piştî gelek hiziran kêfa me necîbe û em dest pê bikin stres bilind bibe. Wexta ku stres jî bilind dibe, em dest pê dikin bedenê me, vücudê me hinek êşan derdixin holê. Serê mirov dêşe, pişta mirov dêşe, nava mirov dêşe, mirov nerahat e. Yani her dem fikrek heye kasibê ê çi bibe, sibe roj tiştekî baş me re bîne an nebîne. Lê hemû alên tipî tê diyarkirin ku em karin bi hev re, piştgirtiya hev em karin serkevin û çaresereke bibînin. Lewma jî sebir hewce ye, dîsîplîn hewce ye û jiyaneke rêk û pêk hewce ye. Li mala xwe divê em çi bikin? Li mala xwe çiqa em li malê bin, îzole bin jî em pêşniyar nakin ku 24 saate li hemberî televizyonê bin û nûçe ser nûçan gudarî bikin an temaşe bikin. Gelek nûçe hene nedurustin. Mirov dixine nav metirsiyê. Nûçeyên nerast pêşkeş dikin. Atmosfereke katastrof û panîk peyda dibe. Lewra jî em pêşniyar dikin rojê 2 car heta 3 car hinek nûçeyên ên durust ku hûn bawer bibin û ji derê wan durust bin temaşe bikin lê jiyana xwe nû plan bikin. Serê sibê heta êvarê divê struktûrek hebe. Ez ê serê sibê çanda rabim, kenge taştê bixwim, em ê ez û zarok û malbatê xwe em ê bi hev re çi bikin lê ez ê ji bo xwe jî tenê çi bikim. Yani gerek derfet jî hene ku merov karet mala xwe de an cêkî dinê xwe niha tiştekî dinê meşgûl bike. û hewroha pêwîst e ku zarok jî hebin ku em zarokê re baş biaxivin, wara vê meselê şîrove bikin ji bo metirsî nekeve dilê wan. Ku ew tirsa we bibînin, ew tirs jî derbasî wan dibe. Ku hûn bixwazin ku zarokê we alê derûnî nexweş nekevin, tirs nekeve dilê wan, pêşî divê hûn xwe çareser bikin. Hûn serwext bin. Baweriyeke we hebe ku ev demeke alozî û em ê bi hev re vê demê em ê derbas bikin. Gava baweriya we biqewet be. Hûn serxwe bin. Moral û kêfê we cî be, zarokê we jî her wiha ê baş bin, ê serwext bin û zanin dayîk û bavê min li min xwedî dertên û tiştek naye serê min. Yani îzolasyon divê meriv jiyana xwe bi rêk û pêk bike, durust bike, her rojane planê meriv hebin, ji alê xwarinê divê meriv miqatebe, ji ber ku em dibînin gava mirov dikeve stres, gelek însan zêde xwarinê dixwin, an her dem rûniştî bin hemberî televizyonê an tiştekî dinê nebin. Ew jî bandoreke ne baş ser mirov çêdibe, mirov kîlo digire, qûna meriv ne baş dibe, şeklê meriv belgî zêde dibe,
yani hem hinek aktivite mali hevcene به زارک خواره به مالبات خود مشغول ببن و هایش خوارنا خو هبن و دو وقت خودجی دیسه هنه خوی نایوی وات هیج برکوز مالی ما از اینها 24 ساعت تشتکی نکم و از خواه خو تبلیه بکم ساعت 3 همه راکبم رازم ساعت 2 هم رازم سریس بینا ساعت 2 ها 11 چه وقت و چوابه خو آمده خواه خو بکن ساعت بریا کن هم راکبن به تایبتی تلویزیون تماشا نکن هنک موزیک داری بکن کن کفاوت پرتوکه که بخونن آن آخفت نکه خوش به هفته بکن گلک چیروک مثلا بری کبن هنه مرو کار بینه بیره خواه و به هفته پاربه بکه و مرو حسانی و راحتی خو بکه هکنه مرو به گلک فکر بکه حضور بکه و نیو شوی مرو دی سرابه و نکاره راکبه که مرو نکار به باش رازه سریس بکه چاخ مرو راد به کفا مرو نلچیه مرو وستیه بی طاقته و اف روزانه ما وسا اگلک خراب در باس ببین و پیش راجع کدوم کسی روز 4 روز هفته یک 10 هفته نخوشین درونی و که دپرسیون و ترس و نخوشین این اشین پسیکولوژی پیدا بید جبروی او پیوستم روزانه خو گلک درست بکن نه هم دبینن جبر کومال گلک ایزوله بونه گلک لگل هبن 24 ساعته لحمو دنیای صدی 40 حتی 5 şiddet yani tund hem beri jin u zarokan zede bue. Gelek mirov jber bê çaresetiya xwe karê wan nemaye. Jiyana xwe çawa dom ke nizanin. Gelek alê diravî perek hatine astengiyê. Ji ber wê ku bêçarese dibin agresyona wan zêde dibe û wê agresyona bêçaretiyê zayîfbûn û qelsbûna xwe derbasî zarok û jinan dikin و شدت دیجوان کارتینن توندی دیجوان کار دکن. اف تشتکی ندرسته و نابه و هم علی مافهم انسانی مرواتی اخلاقی و اتیک. ام به هفرانت بزاروک خو و جنه خو و کزدنه ام به پارتن دوی دما آروزیه ده. شدت نه تشتکی درسته تجارجی نای قبول کرن جبرویجی کو جن تایبتی و توندیه ببینن دبی دنگ خبلن بکن و به قبول نکن چه زحمت بش زاروک دبی ورم پاراستن دبی اون زانیم کو زاروک توند و شدت ببینن تشتکی ماینه دمینه و تاثیرک باندوره که مزنه esa پسیکولوژی زاروکا بکه کو حتی مزن بونوان بلگینک نخوشی در کبن و کارمج اخلاص ببین توند نابه ام نها دکارن چه ببیشن کو پشتی اف ویروس کرونا ویروس خلاص ببه گمان هەیە باندۆرên dene bimînin. Em dibînin alê derûnî niha em demeke alozî dene. Mirov gava ku piştî dikeve şok û aloziyê de bi gelemperî hewl dide ser piyê xwe bimîne, jiyan bimîne. Di van demê de piştgirtî zêde dibe alîkariya hebû din dibe ram dikeve dilê mirov. Mirov dibîne gelek tiştên berê ne hewqa pêwîstin. Jiyan pêwîst e, însanî pêwîst e, axaftineke baş pêwîst e, gotineke baş pêwîst e kom hevra bin. Lê em dizan piştî ku alozî xilas bibe, yani piştî vîrusa koronayê xilas bibe, guman heye ku 100 ji sedî heta ji sedî 20 heta 30 bandoreke ê psîkolojî derûnî ser wan çê bibe û hejmareke wan jî ê hewceyî îlackirina derûnî bibin. Em hemû aloziyên ên şer de dibînin êdin de dibînin ku piştî vê vîrus koronayê hinek kes bê tirsê ser xwe nikarin derbas bikin, mejiya wan de tomar dibe û bedenê wan reaksiyon nîşan dide û nexweşiyên derûnî weke depresyon, anxiety yani tirs, an jî heta travma karin peyda bibin û piştre divê ku çê bibe îmkanet hebin ve alê profesyonel alîkariyê ji xwe bigerin. Ku alîkarî jî tinebe profesyonelên doktorên derûnî tinebin, divê alîkariya malbatî, alîkariya dost û hevalan hebin ku karbin vê derbas bikin.